ev video deyneke min ji bo te. Ger tu nebana me çawa bigota ay dîlberê û em ê biketan du dîlberekê. Me dilê xwe çawa raxista ber dîlberekê. û helbet me çawa bizaniya feqî teyran jî êdî kal e. Me hê meseleya feqî teyran temam nekiribû teberê me dabû lolo pismamo. Erê lolo pismamo banga te bû, te got lolo pismamo çima dengê xwe nakî û te bang lê dikir ku deng bike, te baş dikir, te bi bîr dixist, loma jî me ji te hez kir. Teberê me dida dil, dida dila, ma dil heta kengê dikare sebr bike. Sebra dila dêm ji gula derîveke xanima min, nekeve pey derd û kulan derîveke xanima min. Dema me ev stran li gel dilê xwe davêt ber deriyê xanimê, carinan wê xanimê derî li me vedkir heta dawî, carinan jî digot biceh me ji vir û me pişta stûyê xwe dixurand, me xwe davêt ber bextê bilbiloya te û me dest pê dikir. Wey gidî lêlê lêwayê bilbilo, bayê lêxist hêlîn tev xira kiro, perîşan û sêwî û mihaciro, tu bi hesreta hêlîna keviro. Erê hesretên me pir bûn û me dîsa xwe davêt ber bextê stranên te, me digot roj çû ma tu êdî hewtê lo. Erê roj çû, erê nehat, lê mixabin tu jî çûyî. Em qala Aramê Tigran dikir. Hunermendên mezin, hunermendê ber dilê Kurdan. Tam 15 sal berê rojek wekî îro, roja heştê gela wê jê 2009 ji nava me bar kir. Aramê Tigran 1934 de li bajarê Dil li Qamişloyê hatibû dinyayê. 15 sal berê çû, 11 heb albüm ji bo me hiştin û bi sedan stranên bi Kurdî hin jê me anha jêmîna kirtin. Min bi xwe feyde jê girt, min gelek lê guhdarî kir, bi awayekî zindî jî ez bûm Siûd ku lê guhdarî û temaşe bikim bi awayekî zindî. Mixabin 15 sal berê çû, bila cihê wî bihuşt be.